Di hemî kêliyan de hazir bû û di hemû bûyeran de jî li kêleka gelê xwe bû. Neh sal ji berxwedaniyê û têkoşînê û şangeriyeke demdirêj. Îro careke din Rojava TV bû deng û bersiva hemû gelan. Qenatik bi rastî wek dibêjî bi erebî dibê şamil e. Hemû tiştî dişemîne îxbarê, îctîmaî, seqafî. Qenatik gelkî xweş e ez mitebaa wê gelkî dikim. Taybet jî di aliyê milê evê gog di aliyê fîşekê taş de bin, şewitandina zeviya bi di hemû tiştî de bi rastî gelekî spasiya me ji wan heye. Ê ku tevgera xwe tê dike bêtirî xwe û bi pê re alîkarê qenata Rojavayî. Rastî tenê qenata Rojava em li her cihî dibînin. Xweşiyê û nexweşiyê em dibînin. Em spasiya we û hebûna we dikin. Dengê rastiyê ne. Em hêvîdar in timî wilo bimênin dengê rastiyê. Rastî çi bûyerê çêdibe em dibînin qenata Rojava ne wek hin qenatê dî ne. Îro ji hemû temenan Rojava TV dişopînin û jê hez dikin. Gelekî jê hez dikim. Ez qenata Rojava dişopînim û gelekî kêfa min jê re tê. Ez dixwazim bernamcekê zaroka tê de hebe. Ez qenata Rojava dinerim. Hingî gelkî xweş e. Navçe dixwazim meanim mutabeayê kin, zarok lê binerin. Neh sal ji têkoşîn û xebatê. Gelo Rojava TV bûye dengê gel yan na? Qenata Rojava kiva min girtî, ez gelkî pîroz dikim salvegera wê na. Bi rastî kiva min jê girtî, bernamc keyê pîla resen ez her în mutabea dikim gelkî bernamcê xweş ê. Heta di xubara de jî bernamcê wê gelkî xweş in bi rastî bernamcê wê giş civakî ne, îctîmaî ne, muhtem in wek dibêjê bi umûrê milet yanî bernamc bi televîzyonê qenatik bi rastî gelkî xweş e ez mutabea wê daîma dikim. Îro di hemû qadên jiyanê de Rojava TV tê şopandin. Qada leşkerî, siyasî, civakî û hemû qadên jiyanê. Destpêkê di salvegerandina qenata Rojava li hemû qenatê dinyayê pîroz dikim ji ber qenatek rastî serkeftî yê di hemû astê xwe de di milê aliyê civakî de eskerî de çi pirsgirêkê ku çêdibin û çi kêmasiyê ku derdikevin mubaşer di wir de jî wek ragihandinê dinyayê di wir de cê xwe tê digirin. Em wek trafîka bajarê Qamişlo salvegera nehemîn ya Qenata Rojava pîroz dikin. Hêvîdar in her û her wilo dengê rastiyê û heqîqetê bê.